Pîrê got wezîr wezîr Xwedê ew Tu çawa ji me re bêjî wisa tu kir nebêje. Ew Eliyê ku ku tu dibêjî ew Elî nahêlî ne milûkê te milûkatî bikî ew ê çi an ewî çi aniye serê min malik li min xira kiriye û nahêlî ne tu wezîrtî bikî. Ê got pîrê ez ê çi bikime jê? Got gavê toplantiya we û padîşah çêbû bêje padîşahê min ew Eliyê wisa başarilî Tiştekî zor bavêje pêşiyê bêje ku sê şev û sê roja de te ka heftiyekî de te koçkeka ji hestiyê fîla ku te eynî weka koçka min te ji min re da çêkirin wellahî bilehî ez ê te ödüllendirmiş kim ku tu ewk nekî ez ê serê te hilkim. Kayê Elî bêjî çi? Dibê roja înê ka toplantiya padîşah e, dibê wezîr jî ço bê go wezîrê min tu çima min ededayî? Go milûkê min Elî heye, ev Elî wellahî bilehî xeberek ji min re hatiye dibê ne milûkê te milûkatî dikî û ne wezîrê te wezîrtatî dikî. Tiştekî bi Xwedê wekîlê hewqa wan hespa başarılî ye, wellahî bilehî ev tiştek di vî de heye û inca yek Dibêjî ji xeber ji min re hatiye hinekî ji welatekî dî gotine wellahî ev ev ê bibi bela serê we. Ê got em ê çi bikine jê bê bê hiqûq bê hiqûqê em dikarin ceza bidinê. Got hema jê re bêje tu têra koçkekî sarayeka eynî vî sarayê min tu hestiyê fîla bînî werî Em ê hestiyê fîla koçkekî eynî ji vê koçkê çêkin, ne ji hestiyê fîla bî ji çênabî. Ji xwe nikarî hestiyê fîla bînî û ê em ê bikuşin. Dibê gazî Mîrza Mihemed kir got Elî Elî got kerem ke padîşahê min got wellahî hetekê qewlê te sê şev û sê roj te têra koçkeke weka koçka min sarayeke weka saraya min Te hestiyê fîla bi tînî bîne tu nayînî ez ê serê te hilkim. Dibe Mîrza Mihemedê min û te jî giriya hat got wellahî qedera min êdî son son qedera min hatiye û hat ba vî cuwanîkê ku pişta wî vekiribû û pişta wî sax kiribû hate balê û cuwanîk jî nabêjî Reqşê Belek e Xwedayê Teala ziman xistibû devê Reqşê Belek digot Reqşê Belek xeber dida. Dibê go Mîrza Mihemed xêr e tu wisa meraq dikî? Go wellahî wezîr û padîşah tiştek avêtine pêşiya min û gotine sê roj û sê şev qewlê te ye tu sê şev û sê roja de tu têra weka koçkekî tu hestiyê fîlaj bînî ji me re bînî tu neynî em ê serê te hilkin. Go wela topa wezîr li mala wezîr lê ketiye. Ez ê şîretek li te bikim. Û tu min jî derxe, ez ê bi te re werim. Em ê Xwedan hez kiribê em ê bînin werin. Lê belê mala wezîr bi xwe xira kir. Got ez ê çi bikim? Got here bêje padîşahê min yê min jî şertekî min heye. Wela ez dikarim bînim werim. Yalnız gereke sed heb siwar 20 salî weke esker û sed heb hesp bi wan re bin. Yanî têra ku hestiyê fîla ez sed hespa bikim û ez wana bar bikim û sed heb kûçik û barê barê van hêstira teva jî araq bî. Ku ne araq bî û tev jî ne ji kîsî mala wezîr bî ez nikarim bînim werim. Tilisma vî ev e. Ne divê tev ji kîsî mala wezîr bî. Divê Mîrza Mihemedê min û te hat got padîşahê min, ez dikarim bînim, belê ji çawa we şert daye pêşiya min sê şev û sê roj, inca ji xwe ancax û rojekî de vana hazir kin, piştî wî got şertê te çi ye, got gerek sed heb însanê yanê weka sawaşçî 20 salî û sed heb hesp sed heb hesp û sed heb jî kûçik û barê van hespa teva jî û tev gereke araq bî û ne araq bî jî em karin bînin. Go wezîr tu çi dibêjî? Go wezîrê min û te li xwe rîn û pîrê hate bîra wî sê heb xiznê wezîr jî hene xiznê wî tijî zêr in. Go padîşahê min sibê şeveqê ez ê vana teva hazir kim. Go paşayê min şertekî min ê dîye. Gerek ev 100 heb te fila bin. Bila xêr li misilmana jî nebî. Fila sadiq in. Bila fila bin. Got ser çav. Tevşkî sê wezîr bî jî. Tevşkî sî wezîr. Bê wezîrê min û te xizîneyeke xwe tev firot. Vala kir wan zêrê xwe tev kire pere û 100 hespa kirî û 100 heb fila herêkî ka perê îro 100 milyar danî mala wan a û got hûn ê bi vî re herin hûn ê hestikê fîla bîn we got. 100 kûçika temîn kir xizîneyeke wî xilas bû. Xizîneyeke wî xilas bû şeveqê deng li Mîrza Mihemed kirin gotin Elî Elî rabe tev hazir in. Divê Mîrza Mihemedê min û te jî reqşê belek siwar bû vî ciwanîkî û kete pêşiya wan e got ya heywanê Xwedê ez nizanim em ê bi kur verin got û dewam ke. Û reqşê belek wan e bir û ço çiyayekî lêrên çiyayekî wisa asê ye çiyayekî wisa asê ye germ e germ e germ e û ço li ser kaniyekî sekinî. Got Mîrza Mihemed tu van fila û van kûçika eva ev kaniyê van cirna bila devê van cirna bigirin û vê avê valekin û van cirna tevî araqê bêxê ê piştî saeteka dê ev fîl ê ji çiyê werin vê avê bixwin ê tîn bibin û kîjan bixwî ê serxweş bibî û tera bibî ev fîlê anê û em ê kûçika berdine ser wana bila wana çîplax bikin û em ê hestikê wana ji xwe re. Û dibe fila cirna girtin û 100 barê hêstira araq berdane van cirna tev tijê araq kirin. Û dibe Mîrza Mihemed wana ji xwe çol wiya lê veşart û dorebîneka çiye lê dirênî ku fîl hatin. Her fîlekî weka çiyayekî ye û kîjanî av xwar û got araq e û tera bûn serxweş bûn û tera bûn. Dibe lêrin ku fîl ka êdî 200 heb 300 heb fîl tev tera bûne erdê û tev bayilmêş bûn û kûçika berda ser wan e. Evan kûçika wan e girotin. Pa kûçik naxwin jî hema goştê wan şev derdixin. Hestiyê wan e bûne ek lûrê. Û dibe ji fila re got das û bivrê xwe bînin werin ka çiyê barê xwe bar kin û parça çêkirin û barê xwe 100 hêstira û Mîrza Mihemedê min û te barê xwe 100 hêstira anî hat bû roja di berê şeveqê nîvê şevê re anî li ber koçka padîşah hestikê fîla danî ser hev lêrê haylo hestikê fîla têra koçkê ku nîv evî hestikê fîla aniye. Wê pîrê hat got teq teq li deriyê wezîr da got wezîr kera ve agir bi xanî keto. Miştera digot ev xeberê milet kir. Ev Eliyê ku nehêlî tu wezîrtî bikî û nehêlî tu padişahê te padişahî. Kel hestikê fîla birêne ku çiqa aniye. Ê dibêj wezîr re êdî bû qolmanc. Ê got daye pîrê qê çi bû? Eva me riya mirinê jî avête pêşiyê eva anî hat em ê ça bikin? Got ho ho wela tiştekî dî heye. Got çi ye? Got tê bêjî ê padîşah bêjî eva hestiyê fîla anî tê bêjî ka kî dikarî van hestiyê fîla vî dîwar ka kî ustayê çêkî. Ê got ez çi zanim? Ê got tê bêjî hostenecar heye. Hostenecar ne hostenecar van hestiyê fîla nêr û mêl hev û di siwar kî û dîwar û ser pencera û ew ket tu kes nikarî. Û hostenecar jî Xwedê li ciyekî wisa ye ku Mîrza Mihemed bikar bî wî bînî êdî em nikarin tiştek ji Mîrza Mihemed re bêjin. Bi wezîrê min û te çû got padîşahê min evî hestiyê fîla anî. Miştera digot ne tu padîşahtî dikî ne ez wezîrtî dikîm. Ê got wezîr anî qey em dikarin bêedaletî tiştek bikin hema bêsûc serê mêrik hilkin. Ka tiştekî dî ma ê got ka hosta. Ê got tune hema gazî hosta bikin bila çêkin got na wellahî divê hoste necar bî û ne hoste necar bî tu kes ê kî bînî got wellahî divê Elî bînî. Ne hoste necar ne Elî bînî kî dikarî bînî. Dibe Mîrza Mihemedê min û te gazî Mîrza Mihemed kir got Mîrza Mihemed Xwedê wekîl e tu hoste necar tînî bînî tu nayînî qewlê te sê şev û sê roj ez ê serê te hilkim. Yah got padîşahê min hema serê min hilke ez çi zanim hoste necar kî ye ez çi zanim li kurê kî ye ez ê ji kurê bînim ji te re got eva min ji te re got. Dibe dîsa hat bi ser reqşê belek ve û digirî û hate oda reqşê belek ve reqşê belek got xêr e Mîrza Mihemed vê carê çi ye? Got wela hoste necar xwestiye. Hoste Mircan ez ji ku re bêm? Got Xwedê mala wezîr li topê bixî. Wellahî şîretkarê şîretkarê wezîr yekî yekê zehf fena ye. Ka ê em ê ça got tu here jê re bêje padîşahê me dikarim bînim wir. Êja du xiznê wezîr mane. Xizneyeka dijî xilas ke. Bêje eyn bêje eynî 100 file û 100 heb hêstir û tev file û barê wan jî ka tu birinc û goşt û ka tu çi dibêjî bêje wisa bike xizne xilas bibe. Û were ez û te em ê herin em ê hostê neçar bîn. Dibe Mîrza Mihemedê min û te dîsa çoş paşa re got padîşahê wela şertekî me dikarim hoste necar bînim yalnız hoste necar ne wisa rehet e welatekî dûr e ez ê herim we bînim werim yalnız eynî weke cara tê divê 100 heb file û 100 heb hesp û barê wan jî tev goşt û birinc û yax bî nexwe ez dikarim hoste necar bînim got wezîr tu çi dibêjî got wezîr got sibê şebeqê hazir. Wezîrê min û te xizneyeka xwe dijî xilas kir. Û dibê şeveqê deng li Mîrza Mihemed kirin gotin Elî rabe va hemî tişt hazir e. Û dibê reqşê berek swar bû û çû. Û ço Mîrza Mihemedê min û te çon ji bajar derketin qonaxa şevek û rojek çon got Mîrza Mihemed ji van fila re bêje ev zaf sadiq bûn. Bila herin nav zarokê xwe îşê me bana te. Ez û te tenê. Perê wan da wana? Perê wana bide wan û malê wan ji wan re û bila dakirin. Dibê ev dageriya dibê reqşê belek Mîrza Mihemedê min û te bir û ço bir û ço kete aqarekî wisa ku tu giya lê şîn nabî. Ku ev çi ye? Awa şikeftek li wirê ye. Ê tu herî ez jî nikarim bi te re werim. Pîrek li devê şikeftê ye. Tê herî bêjî selamu aleykum. Pîrê mêvan mêvanê Xwedê ne tu mêvana xwe yî nakî. Ê pîrê bêjî mêvan ser seraser çava. Yalnız ku tu te rûniştan ê bêjî ez ê herim ji te re hinek darik marka qirşika bînim agir kim qenê ez ji te re xwarinekî çêkim. Ku ew ço Turkek li wirê elqandiye Turkek. Şeyma Turkek li wirê elqandiye. Ê bêjî law tu hay ji vî Turkî hebî. Tu destê xwe nedî vî Turkî. Û ew ê dûr bî. Aqarê wê de giya û darik tinin. Ê dûr bî. Gavê dûr bû şonkek li wirê heye û li wî torbeyî bide. Hetekî xwîn jê werî. Ku xwîn jê hat bêje hoste nejar rabe ê bêjî min dêne erdê ev sêhra wî wisa ê can bikevî hoste necar hoste necar di wî Turkî de elqandiye. Ê tu wî bidî pêşiya xwe lê belê gavê tu hatî pencereyek li wirê ye şeyekî seriya û pariyek sabûn û ew kek jê li wirê ye ê tu wî jî bi xwe re bînî çi bû? Ew kek sawîlek jî av li wirê heye te wî sawîlokî jî bi xwe re bînî. Zanê dibê ku baş e dibê Mîrza Mihemed got min ê nebî tu bitirsî. Tu bitirsî pîrê pê bihesî ê pîrê te bikujî. Netirse. Çi qa hat bêje dayê ez ji vî Turkî bitirsim. Dibê ço got selamu aleykum dêre pîreke pora wê har vê her diranekî wê hevqa pîreka keftore. Go wey lao lao misafirê Xwedê li ser sera ser çava ev kî te ji min re şandiye tu ser serê min û ser çavê me hatî ka were rûnê ka were rûnê ez hinek agir bikim xwarinek ji te re hazir bikim got dayê pîrê nehewce dibê pîrê xweda dûr dibê Mîrza Mihemedê min û te şonkek di do lê da turik da Na ne gozane bize çi bize pire bize ez tırsım tamam bize Evet, go pire lê pire hatta tübek xwîn jê pire lê pire lê rên ku pire hat go kurêm çi dibîşte go dayê pîrê ev pir ji vê torbeyê ditirsin. Dibê pîrê şonkek di do lê da û dilopek jî xwîn jê hat û pîrê dûr bû. Û pîrê lê rênd ku pîrê winda bû. Û dibê ku hoste necar rabe ser xwe. Bê hoste necarê min û te got zûka min dêne êş ku pîrê natî. Hoste necar got wî şeyî, wî sewîlî û wî pariyê sabûnê xwe tu ji bîra nekî. Tavşo û çakûçê min jî li wir ê tu bi xwe re bînî wê. Û dibê Mîrza Mihemedê min û te raşte wana û hatin bi ecele xwe gandine Reqşê Belek û li Reqşê Belek swar bûn hêja pîrê naxweyê. Hêja pîrê naxweyê û Reqşê Belek xaz dayê. Pa Reqşê Belek rawane weka pirûskê diçî. Dibê carek Reqşê Belek got Mîrza Mihemed kal pişt xwe birêne pîrê hat an na. Dibê lêrên ku pîrê wisa tê, wisa tê hema hema destê xwe davêjî dûvê reqşê belek û nagirî. Weka ji pirûskê ew ew ji hes reqşê belek jî xizlîtir tê. Got Mîrza Mihemed wî wî pariyê sabûnê bavêje. Wî pariyê sabûnê bavêje nabêna xwe û hes min de dibê Pîrê pîrê çawa wî sabûnî avêt lêrên ku pîrê ma weka weka seteka çiyayekî kete pêşkî ew jî sêhr e û pîrê xwe cirmalamîş dikî û dikî û nayî tê nîvê nîvê wî tatî û dibê xiş û tera dibî qaymîş dibî erê û dibê û Mîrza Muhammed wana meda xwe birî. Meda xwe birîn dûr bûn carek dibê pîrê Mîrza Reqşê Belek got Mîrza Muhammed kal pişt xwe birêne pîrê ew vêga filitkê ji wirê na lê rên ku pîrê dîsa ha gaştê ha gaştê got wî sewîlê avêt berd wî şeyî berde wî şeyî berda lê rên ku bû dirik û de'l û orman û ev li viya li pêşiya wan weka asfaltê ye û pîrê ma tê de û gêjola wê lê dieliqî û tera dibî û radibî û nikarî werî dîsa dîsa firseta xwe mesafa xwe stand dibe careka di reqşê belek got Mîrza Mihemed ka birêne pîrê hat an na. Dibê lêrên ku pîrê dîsa nêzîk bûye got wî sewîlê avê berda. Sewîlê avê berda lêrê bû çemek û pîrê tê û pîrê soberî nizanî wema çiqa tê û noq lê dikevin. Got dayê pîrê berekî aşa li wirê kezgiyê xwe lê girê de Mîrza Mihemed jê re got û bide ber milê xwe heta dera tu dikaribî hilgire û dera tu nikaribî li serî sobarî bike were ez ez ê Tûrkiyê te bidime te. Pîrê jî bêaqil bû. Fêm wisa kir pîrê li keziyê xwe lê girê da û pîrê serqulopanî bû û bi avê ve ço û ewî reqşê belek ew kê anî. Hoste Necar anî hat û bi emrê Xwedê berê şeveqê saetek ji bangê re maye got Hoste Necar eva hastikê fîla û eynî ji vê koçkê tê serayek çêkî ji paşa re. Got ser çavê xwe. Û hoste Necarê min û te kete ser van hastikê fîla teq û req û teq û req û danê ser hev û çêkir û projê xwe çîzmîş kir û Pîra min û te deng wezîr kir, got wezîr kara bi agir bi xanî keto, Xwedê serî va hostenecar serayê aniye nîvî, heta du saetê dê temam kir. O dibê wezîrê min û te gavê şiyar bû lê re teqereqa hostenecar e û hostenecar van van kevira weka ew kê kevirê belîsê û şe dikî û li hev û nêr û mê swar dikî û Jê re çêdikî û kulek û pencera xistê got dayê pîrê qê tiştek ma ez dikarim çi bikim eva em çi riya mirinê jî davêjne pêşiyê eva tînî çi got wela tiştekî dî maye got çi maye got wela tê herî ji patîşa re bêjî Ev koşk û serayê hanê yê hemî kesî, yê hemî milûka hene. Yê padîşah teva jî hene. Yalnız tê şalûl û bilbil bînî werî ku şalûl û bilbil bixwînin têde. Û şalûl û bilbil jî ê ji kurê bînî werî. Xwedê şalûl û bilbil jî ku bînî êdî îmkana me tiştek nema. Dibe berî û berîstan, havîn çoma zivistan, serê Mîrza Mihemed Emînî te hêja kete şefa. Devamı yarın. Yarın Nema. Zaten üç bitince bitiyordu. E? Dibe Mîrza Mihemed Emînî te wezîr ço ba padîşah go padîşahê wellahî billahî. Koçk û sarayê te eynî çêkir. Eva ev jiya me 100 qet xweştir e weke saraya külliye. Zanî? Înca got çi kêm ma? Eva mala te ava wela heqeten em gaştine sarayeke xweş. Got wela tiştek kêm maye milûkê Got çi kêm maye got şalûl û bilbil çi heyf koçkê hemî paşa jî hene. Lê belê ku çi heyf şeveqa turabî û şalûl û bilbil ji te re her yekî bi miqamekî ji te re nexwînî. Ê got kî dikarî şalûl û bilbil got ev ê van tişta teva aniye dike ew dikarî bî. Dibê got gazî Elî bike. Gazî Elî kirin Elîyê min û te hat got kerem ke padîşahê min Got wellahî gerek tu şalûl û bilbil bînî wir. Dibê Mîrza Muhemmedê min û te got heyra ez nikarim wellahî nizam şalûl û bilbil kurê. Got qewlê te sê şev û sê roj tu tînî bîne tu nayînî wellahî serê te zêr. Dibê giriya dîsa bi ser reqşê belek ve hat got wella topa wezîr li mala wezîr lê ketiye. Here bêje ez dikarim xizîna dijî pê xilas bike. Hema eynî 100 fila û barê wan ka çi buayê xizîneyekî dîsa bila kar jî li misilmana nebî bila li fila bî saet qir. Û dibe Mîrza Muhemmedê min û te careke dihat got wela ez dikarim gerek 100 fila û 100 hêstir û barê wan û tedarikê wan ka çi xwarin û erzaq bî û tev neşkîsî wezîr bên kan bî. Bego wezîr tu çi dibêjî pa wezîr dû xizne dane maye xizne ku tu çara wî nema. Got wellahî we padîşahim sibê şeveqê zê hazir kir. Xizîna xwe dijî paqiş kir baqlot bi wezîr re nema. Dibe Mîrza Muhemmedê min û te hat reqşê belak şeveqê deng lê kirin gotin va malzeme te filê te û kê te hazir in. Dibe reqşê belak dîsa kete pêşiya wan e. Ji bajar derketin qonaxa şevek û rojek ku Mîrza Muhammed ji wan re bêje bila veger. Bila herin nav zarokê xwe îşê me ye. Û reqşê belek ço, du şeva ço, ka şevek û rojekî dî ço. Dibe reqşê belek got Mîrza Muhammed êdî ji vir û pê ve ez xwe nikarim werim. Ê tu herî tu lê birênî ê çemek bikevî pêşiya te hema devê xwe destê xwe bide wî çemî bêje vî cûka avê sihêrkiriye. Xwezî tu li devê deriyê mala bavê min bûayî û her roj ez ser te de 10 cara bişoma û vatama ê ew çem bibî weke cûkeke avê tê di ser de derbas bî. Û gavê tu derbasî wî alî bûyî ê kaniyek wêrî pêşiya te divê tu ji wê avê jî bixwî, tu ji wê avê nexwî jî tu nikarî herî. Sihirkiriye. Bêje kaniya şîr û şerbetê tev zehîr e. Xwezî tu li devê deriyê mala bavê min bûayî min her roj têr ji te bixware ew ê jî ji te re bibî şîr û şerbet devê xwe bixê têr bixwe tê ji wê jî derbas bî. Û tu çoyî deriyekî girtiye û yek jî vekiriye. Wî yê girtî bigire û yê girtî veke û wî yê girtî jî bigire. Bêje xwezî hûn devê deriyê mala bavê min bûnayî min we jî têr bigirta û vekira. Gavê tu di bin derî de derbas bûyî kevirek weka berekî aşa taîfekî xav ve girêdaye xwe lê ku tu di bin de derbas bûyî wê bi qetî li serê te bikevî ê tu bînî. Bêje vî kevirê piçûk bi vî benkê stûr ve girê dane ev ev çiqa bêaqil bûn. Ew benik stûr bibî û ew kevir jî piçûk bibî ê tu di bin de derbas bibî here şalûl û bilbil tikoşê ew kê de wan a bîne wir. Anê û Mîrza Muhemmedê min û te diçî eynî wan a pêk tînî û diçî şalûl û bilbilê xwe tînî û tînî. Û tînî û qaraqar çiyê dikevî. Dibê derî ewî ewî şalûl û bilbil bir. Ew ji te neborî. Dibê deriyê girtî got eva 100 sal e ez girtî bûm ewî min vekiriye. Ewî vekirî jî got eva 100 sal e ez vekirî bûm ewî min girtiye. Oxir û felekê wî yê xêrê wî layiqî wî ye. Dibê ha ber wê kaniyê kaniyê got kaniya zehîrê bikeve pêşkê nehêle derbas bî ewî şalûl û bilbil bir. Xilas nebî got wela ez kaniya zehîrê bûm ez vêga xêra Mîrza Muhammed ez bûme kanîne kaniya şîr û şerbetê oxir û felekê wî yê xêrê bî û bi layiqî wî. Û dibê hat ber wê. Çemî jî eynî wisa werhasil gazê kirin, dibê nêzîkî Reqşê Belek bû, Reqşê Belek got, A vê dara sêvê jî, dareke sêvê li vir ye. Du hepsê hepsê va jî bi xwe re bîne were, yekî bide min û yekî jî tu bi xwe xel 50 sala gençleşmiş dibî. Wana jî bi xwe re anî û hat, Mîrza Mihemedê min û te sêvek xwar û sêvek jî da ew kê, da Reqşê Belek û bi emrê Xwedê bûne gêncê 15 sal. Û hatin û şalûl û bilbil bir û ço lêre ku hoste necar saray xilas kiriye, şalûl xiste ku bilbil xiste kulekekî û şalûl jî xiste kulekekî û evana miqamekî xwendin. Û pîra bin û te bi dengê şalûl û bilbil pîra sihê xwe hesî. Got wezîr kara bi agir bi xanê ket û Xwedê wa dengê şalûl û bilbil ser bajar ket. Ê got qey tiştek ma. Qey tiştek ma got ho hî hî çî nema. Xwedê tiştekî dî maye. Xwedê ku wî jî pêk bînî êdî tiştek nema. Vê got çi maye? Got Senem xanimê heye, Senem xanimê. Pîrê nizanî ku Reqşê Belek dibe qîza qiralê Ûrûsê û sawaşa Tirkiyeyê û Ûrûs çêbûye û Ûrûs dilê ew kê dilê padîşah bi Senem xanim vebûye, kiriye nekiriye Senem xanim nikaribûye bînî werî bi sawaşê û sadece ciwanîkekî wê aniye û ciwanîkê wê ceza dayî wê ser pişto elqandiye hema bila jê re bijî here Senem xanimê bîne were. Fatkarî herî Rûsya û Senem xanimê bînî werî. Ji xwe ku herî Senem xanimê bînî Rûsya jê fetih dikî ku Elî bi tenê tu karî herî. Nizanî ciwanîk jî sal mezin bûye. Haya pîrê ji ciwanîk bi xwe tune. Ben ciwanîk pişta kurmî bûye mirgê ço ye. Dibe wezîrê min û te hat selamu aleykum padîşah jî keyfa wî sal xweş e seraka xwe şalûl û bilbil tê de dixwînî ku çiqa milûk û paşayê dinyayê tev werin şerm nakî pê. Got wezîrê min qe tiştek ma got ho ho padîşahê qe ez kula te nû kim. Got xêr e wezîrê min got te ne ji bo yî Senem xanimê te Reqşê Belek te arî wî kuşt û ceza kir û li ser pişta hema bila Elî Herî Senem xanimê ji te re bê. Got wey mala te ava ji xwe eva 40 sala nedikete bîra min. Ku ez zûka gazê Elî kim Xwedê ez ê serê Elîyê kim. Wê tînî ji min re bila bînî nahînî bila neyînî. Got Elî Elî hat got here Senem xanimê qîza qiralê Ûrûs Wellahî bilahî ji xwe dilê min pê vebû min sadece ciwanîkeka wê aniye. Wellahî bilahî tu wê ji min re tînî bîne tu nayînî qewlê te sê şev û sê roj tu wê tînî bîne nayînî ez ê te kuştim. Divê Eliyê min û te giriya bi ser Reqşê Belek ve hat. Got wela tiştekî wezîr nemaye. Tiştekî wezîr nemaye. Yalnız mala wezîr mîras bûye. Em ê mala wezîr kurekî wî maye, em ê mala wî kurê wî jî bi destî wî bidine kuştin. Çawa? Got de were ez û te em ê sibê bêje ez dikarim bînim werim. Û dibe Reqşê Belek Elî lê siwar bû û derket bi alî Rûsya ve. Nabe jî Senem xanim jî gotiye kî ciwaba Reqşê Belek ji min re bidî ciwanîkeka min hebû û kî wî ji min re bînî werî ez ê bi wayê giraniya wî zêra bidim. Yani ödül yaygınlaştırmış kiriye. Û Reqşê Belek wî kete sınırê Rûsya û Reqşê Belek got Mîrza Mihemed êdî tu min berde pa got xwezî min te nefiltandibûna û min hevqa eziyet jî nedabûna te Reqşê Belek. Min xwezî serê min jî hilkiribûna û ez vî eziyetî hewqa didime te. Got Mîrza Mihemed hetekê ez sax bim wê qula pişta xwe û kurma tê de ez ji bîra nakim. Te min baş kiriye ez ê jî heyata xwe bi qurbana te bikim Reqşê Belek got. Got tu êdî nikarî werî ez ê herim. Ez ê Selam xanimê ji te re bînim werim. Dibe Reqşê Belek çawa kete hudûdê Ûrûs û ciwanî belî ye û bi rahwanî diçî. Kî dî got wela Reqşê Belek. Kî dî got Reqşê Belek û çon cewab dane Senem xanimê û milet toplanmiş bû û ew jî alameka mezin e û tûra tê de davê jî destê kesî ve xwe na ew bernadî ku wê bigirin. Çon jê re gotin wela va Reqşê Belek hatiye. Eva em dikin nakin em wî nagirin. Ê pa Senem xanim bi keyfeka wisa hat û hat hate nêzîkî Canûyê û Canû jê re sekinî û Û çol canwê swar bû Senem Xanim û di nava vî miletî de Reqşê Belek turek avête wî alî û turek avête wî alî û turek û carek berê xwe da hudûdê Tirkiyeyê û hat derbas bû. Û hate ber Mîrza Mihemed got de kerem ke war. Û dibe Mîrza Mihemedê min û te anî hat got Mîrza Mihemed ji kesî re nebêje em ê Reqşê Belek jê re got. Em ê Senem Xanimê bêxine sendoqekî û sendoqa wê ji nav ve bila kilîtlî bî, zanî ji nav ve kilîtlî bî, em ê bêjin seher kirge wê patîşa bêjî ez ji derdê Senem Xanimê mirim. Ez ê Senem Xanimê ez ê çawa bibêje wela seher kirge ê çawa vebî sehra wî bêjî gerek kurê wezîr 25 salî ye gerek şer jê bibî xwîna wî lê bikevî ê wisa vebî. Ne wisa bî venabî. Dibe anî û hat sindoqek çêkir, Ostenecat jê re sindoqek çêkir bi şev û nifta wî di navê de û Senem Xanim got eynî ez ê xeberê te bikim. Reqşê Belek û dibe anîn û hatine di nava koçkê de danîn û Mîrza Mihemedê min û te çopa paşa. Got paşa got Mîrza Mihemed tu hatî Elî tu hatî got erê wala ez hatim. Got te Senem Xanim got min aniye. Got ka ye û hema padîşah dev ji serayê û merayê virda hat lêre û xwe sergilçkî ku bavê jê sandixê got padîşahê min sehir kiriye welay destê te lê bikeviye tu bimrî. Yê em ê ça bikin? Got wala divê kurê wezîr werî şerjêkirin sehra wî ew e ku kurê wezîr newî şerjêkirin xwîna wî li vê sendoqê nekevî ve nabe. Divê got gazî wezîr kin got wezîr kurê xwe bîne. Eman zeman tu bidî xatirê Xwedê got welahî min hewqa mecbûriye êdî Senem xanim min ordiyek di berî de mihû kiriye ez ê çawa kurê te ji wê ordiyê tevî çêtir e. Dibê emrê Xwedê kurê wezîr şer jê kirin xwîna wî tê de da û Senem xanim şindirû ve nava sandiqê vekir û sandiqê derket û birin û çaw padîşah got Got êdî Elî tu çi bixwazî? Tu şûna wezîr de wezîrê min û berda wî wezîrê dijî û Mîrza Mihemedê min û te got padîşahê welahî bilehî ez li vir ê nikarim bisekinim. Bi xatirî te û ji wirê Mîrza Mihemedê min û te li Reqşê Belek siwar bû got Reqşê Belek tenê ji min re Senem Xanim jî tu jî gaştî muradê xwe gaştî paşa û paşa jî gaşte te hûn daweta xwe bikin yê min jî diya min û bavê. Wê seva ciwaniyê nadine wan jî. Yek lêk ma zêde. He? Değil mi? Ben de diyecektim ama bir tanesinden oldu. Ney? Ew seva ciwaniyê. Ew sev ji êdî bi wan re ye. Dibe Vampire. Evet. ew ya çîrokvan e. Ew ya çîrok. Evet. Ê baş. Dibe Mîrza Mihemedê min û te û li Reqşê Belek siwar bû got tu zûkan bigîne birayê wan e. Hêj ku pîrê natiye ez bigihîjme kurê wê. Û dibe Mîrza Mihemedê min û te Reqşê Belek hat birayê wî ew ji ref û nêçîrê ne û Mîrza Mihemedê min û te hat lêrê ku ew kê de ne. Got Reqşê Belek em herin birayê wan a bînin nexwe bawer nake. Got birayê min eva hûn birêne. Lêrên jina wî bayat weke hestî û û jinbirê wî ew wisan in. Got birayê min eva jinê we ev in ev ev pîs in bênamûs in. Û jina min jî ev e. Gotin ke tu misade bike em ê wana bi got birayê min hûn destê xwe jê biknekîn. Kete ser van kurê pîrê her sê kurê pîrê jî kuşt. Pîrê? Û her her du her du jinbirê xwe jî şer jê kir. Û jina xwe anî û hat û her yek birayekî xwe qîzeka paşayek ji wan re careke dixwest û daweta xwe kirin û pîra diya wan jî miribûn xelatin taziya wan û çîroka min ço dev dev ya rehmetê bavê me hemiya. Her hebî. Ew yê Öğretmenim.